mezin daye jinê. Jin çênebûye ji bo şixulê malê. Vê demê dewrek mezin daye jinê. Ay ay em ê strankê bêjin heta ku heta ku mêvanê me bên hebikî. Serçavê min sirê bi hewasûntir da. Wa min ci wa rîhanê û sosinê Tim şiyar bin hûn guh bidin xwendinê Wa min ci wa rîhanê û sosinê Tim şiyar bin hûn guh bidin xwendinê Jin çênebûye ji bo karê malê Vê demê dewrek mezin daye jinê. Jin çênebûye ji bo şixulê malê. Vê demê dewrek mezin daye jinê. Pêşketina jina ji ma re xebat e û em tenê man bê xwendin van welatan. Pêşketina jina ji ma re xebat e û em tenê man bê xwendin van welatan. Jinê Kurd ne serbest in van civata. Êşa wê kêm xwendina guh bidinê. Keçê Kurd ne serbest in van civata. Êşa wê kêm xwendina guh bidinê. Dîlan din ke jin mêr dike wek şêra, jin seyra new kêf û xweşiya mêra. Dîlan din ke jin mêr dike wek şêra, jin seyra new kêf û xweşiya mêra. Pir xweş e ku mêr bixebite û jin pê re bîdinek wilo hêja ye bi malê dinê. Pir xweş e ku mêr bixebite û jin pê re bîdinek wilo hêja ye bi malê dinê. Wa min cih wa rîhanê û sosinê tim şiyar bin hûn guh bidin xwendinê. Wa min cih wa rîhanê û sosinê tim şiyar bin hûn guh bidin xwendinê. Jin çênebûye ji bo karê malê. Vê demê dewrek mezin daye jinê. Jin çênebûye ji bo şixulê malê. Vê demê dewrek mezin daye jinê. Ez hêvî kim bi dilê we bû. Êvara we te de bi xêr û xweşî û geşî. Xwişk û birayên hêja ê baş û ê serfiraz û ê azad. Te dît wexta ku straneya ser jinê bêjim, helbet ez wesfê jina qenc û baş dim. Ne ya xerab ji Xwedê re ne lazim, ya bêojdan û bêdemîr birayê min, ya ku neheq bê. Te dît jin hene diktator zanê. Te nikarê bê wele jin mezlûm in. Mezlûm in bi qeweta xwe mezlûm in. Rast e. Yanî wek me zilama bi qewet nayên, ne edelat û medelat. Feqîra em bi qeweta xwe ji wan xurt in. Lê wekî di Go Blîs, go zilam ka li dû Blîs gera birayê min. Go ses salî li dû bû, go kir û nekir, tevî bi almanî bêjine Teufel. Go kir û nekir hesab nekir. Go pîrekek li wê derê bû. Go gotê çi bela te te halo li vê şarayê çê û tê û digerê û tu çê û tê digerê. Gola ez li dû Biblîs gerihim û ev ses salî go ez li dû gerim û ez kir û nakim ez wî zem nakim û ez wî nagirim. Go mane xerab ses salî tu li dû gerê û tu kir û nakî nagirê go tu yê bibê ku dê tê bikê ku derê. Şûşeke desta de bû go ez yê bixwazim bikim vî şûşî û ez wî û devê şûşe li ber bigirim. Te fêm kir. Go ka şûşê xwe. Jinikê şûşê wî raştî û çû cem Iblîs. Go ma tu yî Iblîs? Go erê. Go ma tu yî tu bes karim hemû tiştî bikim û ez karim xwe bikim her rengî? Go erê. Ê go tiştek heye tu nikarê bikê. Go çi ye? Go tu nikarê bikevê vî şûşê. Go ev şûşe çi ye? Ez karim bikem vê şûşê. Ê go de ka tu mêr bê hek tu karibê bikevê vî şûşê. Ket şûşe û jinikê devê şûşe li ber girt û da destê zilam go kerem ke. Du deqa da. Vêca vêca jin hene jê xerabtir in jî. Ew jin hene jî ji xwe ev stranê harê got min bêjin em ji wan re pêşin ji keçên me va re pêşin. Çavê we maç dikim êvara we tev de bi xêr û xweşî bê û ez hêvî kim ji miaz nebin. Ev mîsalek bû. Me mîsalkê ser mîsalkê ji xwe re ştexilîn birayê delal. Parve bikin, hebikî parve bikin, li cem xwe parve bikin, pêlê bikin, taylin bikin, dinya xera nabe ku hûn taylin bikin. Birakê min Xidir Simoqî Rubeyd. Birayê delal çavê te maç dikim, silav û rêzê min ji bona te, ji bona xwîşka min. Min û te hebikî dengê xwe li hev dihilda lê dîsa dawiya wê em bi hev re kenîn. Saeta wa nexweş ê ku ew gotin ji min re gotîn ku hal û mesele ev e talî te ew gotinê wan jî derew derêxistin. Çavê te maç dikim em birayê hev in em ne dijminê hev in silav û rêzê min ji bo na te ji vê dê heta bi Ferensa û tu cihê rêzgirtinê yî birayê delal. Û heke qisûrê kebê jî biperçiqîne. Weke Bûçîço, Bûçîço got xebera jina re dê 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 abê hek min kêmasî kiribê jî. Bi kêmasî kiribe jî biperçiqînin. Erê bi Xwedê birayê delal. Biraderkî di jî telefon da min. Ji xwe ji ber vî tiştî jî tacbîr nekim birayê delal. Bir deqîqa. Sefha Ixbar Şingal. Ixbar Şingal birayê min o, çavê min o. Ta ji birakê xwe re bêjim, îro bira û malbatê wan Biraderkî telefon da min got birayê Qehreman navê birayê min li ser ew ê danîna li ser a got ev vîdeo bela kirina û sûretê sefha birayê min danîne serê te gotiye Fêsal Xanesorî ka êdî ber xweşik xwe bike ka em ne xweşik xwe bike nina kanî yaw çi mihalo xweşik xwe ne Elmuhim a bawer kim eva nizam yek ji van a Fêsal Xanesorî ev ê tenê a. Gota ji qala wî re got sûretê te got ew vîdeoya te bela kirine û sefha wê jî ser vekirine ez hêvî kim ji birayê min Ixbar Şigal heger ev ne ew bê birayê min ez hêvî kim navê wî camêrî ser rakê û camêrdî yanî got serê wan bi tişkî nêşê wexta min got Fêsel Xanesor Min behsa wî kir ew ê ku bûye çaveloq re derketî zanî ne behsa ti çavmêrê dikim. Çavê wan mij dikim, maç dikim birayê min. Lêş ti tebhalek exî qehreman şe'b bidûn. هيك بيظل بده يظل هيك جاهل ومختلف ويظلون هيك الأقوال العشرات السنين الفاسد والخونة. برای min serê min va nayêşê çû. Birayê min Diyar Qadî jî hat. Çavê birakê xwe Diyar Qadî jî maç dikim. Ew ji hesab min kê Dexîl, Şêx Dexîl jî ve hat. Em ê navê Dexîl bikin Mala Dexîl. Hengî kêfa wî ji mala re tê. Wek min. Û silav û rêzê min ji Şêxê Delal Şêx Ehmed re ne. Bi rastî îro ez mêvan bûm li ser malperkê. Camêr êvarê telefon da min got birayê Qehreman got ez xwazim tu îro bê mêvanê sefha min. Bi rastî ez ketim sefha wî em ji xwe re mêvan bûn. Şêx Ehmed silav ji min re şandibûn min silavê nedîtbûn. Vêca telefon da min piştî xelas kir got yaw ez silava ji te re şînim. Û tu silavên me nagerînî. Ê min got heyra ez ê niha lifê vekim û ez ê silavê xas li Şêx Ehmed re bişînim. Tehiyetun teyyibe min eşwaq qelbî îla edîk el ebyed Şêx Ehmed el betel Şêx Exla Şêx û ehla Şêx fî Kurd û Kurdistan mabeyna Kurd û Kurdistan. Çavê we maç kim ser çavê min bint emmî ser çavê min tev de bi xêr hatin êgo min navê wan negotî çavî maç dikim birayê min silav û rêzê min ji we re em ê ji xwe re bikevin daxuyanîkê û em ê ji xwe re biştalin ke diya min ev sefha talîq Yaw birayê min sefha ixbar şingal. Yanî sebha sebha fitne ye ya gelacî ye ya çi ye tu tişt nanivîsê. Ez nizanim birayê min qurbana çavê te ma. Baş êdî. Êdî deqake. Xwedê birayê delal te dît başî te ew komentara Felah Hesen jî daniya. Komentara Felah Hesen Felah Hesen gelek sond xwarin û ez Felah Hesen nas kim. Ez zanim ê kê ya. Dinyayê de ez bawer nakim ji min re gotibê wî jî got got min ne ji te re gotiya. Qurbana çavê we. Elmuhim. Vêca gelek qal û qûl tê gotin biya fitna xelkê û awa xelkê divê min nekin birayê min. Kî çi bêjê çi bêjê min qanûnî nû ji xwe re danîna û ez ê qanûnî nû ji xwe re hê xwe nûtir bikim birayê min. Yek çiqa bir de çê yek ji ne şaşîtiya xîreta bêaqilî yek aqil digirê. Te fêm kir. Xîret heye bi aqilî û xîret heye bêaqilî. Vêca xîreta ku me gelek cara kişand xîretek bêaqilî bû birayê min. Carna tu çê şevna meşna ji bo la hinka ew hinik jî li malê xwe rûniştîne henekê xwe bi yekî kir nabê ew bi çî xwe gerin. Ew xîretek bêaqilî ye. Ez ê çima li mala xwe derkevim bin baranê û bin bayê û ez ê herim bakim û qar bikim war bikim û xwediyê dawê li mala xwe rûniştî bê, xwediyê dawê li mala xwe razayî bê û halo jî çixara xwe vexwe televîzyonkê re bibînê bê ino meş li gundê wî li bajarê wî çi li bajarê wî çêbûya bikenê bê hahahaya û çi bêaqil a. Vêca qurbana çavê we na. Ma re liya çavê te maç kim birayê birayê me. Dilê birîn ser çavê min êvar baş. Yekî got min navî negotibê dilê xwe negirin ez ê navê we bêjim çi tiştê ku ji min hat birayê min em naxwazim bes nava tenê bêjin bavê Hesen ser çava. Elmuhim birayê delal. Em ê ji xwe re tiştî nû, qanûnî nû, ewî nû vekin birayê min. Em ê xwe bixeyrînin, em ê bên guherandin. Ez zanim gelkê bê qehreman hatiye kirîn, qehreman hatiye firotin, qehreman perestandine û qehreman nizam çi kiriye, ber bêjin çi bêjin ji min re ne derd û ne xem e. Qehreman sih prosent ê were xeyrandin, sih prosent ê bibe wekî di. Dinya dem e û dinya dewran e. Çilo dinya dixeyirê, ez jî ez ê hebikê xwe bixeyrînim dinyayê re bimeşim. Selam bek ser çavê min Rehîm çawa nî? Ez îro wî biraderî re derketibûm, vêca. Hinkî me Kurdê me yê Rojava tê de bûn ev ê ji Xwedê re ne lazim ev ê şixulê firata, perê firata. Û vêca xeberê wan û meberê wan tê ne xeber dan, xeber nadan ke êdî te ev Xwedê nehiştiya û vî ya min ev nas kiriya roja ku min tu nas kirî law xwezî min tu nas nekira. Ê niha ji min re lê bide. Ê Rebbê min di serê min de derêxê bira noka êdî ez telefonê bidim vî berî got li telefona min êxê heger di ewê de bê ma çi mala xwe xera kiriya min. Feqîr e jî ha. Deqakê. Eywax. Tu hinka carna nas dikê êdî Şêx Ehmedî ser vê reqemê ji min re şandiya. Ha. Ha. Şêx. Na şêxê min na. Ez vê gotinê ser xwe qebûl nakim tu wilo ji min re bêje. Lê te ji bona silava şêx ta vegerînim birano. Te hûn ac te şêx aciz nebe dîsa. Êvar baş qehremanê jî mamoster Du carî sê carî gotiban êvara te bi xêr tu bi xêr hatî qehreman te li ber min jî vernegerand. Ter mezin bûyî de saeta te xweş. Ya te xweştir şêx qesûra min efû bike şêx bi xwedê min navê te nedît li min bibûre bi xwedê min bidîta min ê tehîye ji te re bidaya dîsa tehîyetun teyîba îla şêxî elxalî. Bedir Bela xwe ji Bedir vekir biraw. Bedir û Şêx Erdo bela xwe ji Erdo kar vekin. Bi xwedê ji ber Bedir derketim min got ta sefha Bedir ez wî li iflasê xim. Vêca birano hûn çiqasî xweş bikin ez ê ji we re xweştir bikim. Ka wilo bikin ku Bedir were ser sefheyê. Parve bikin, parve bikin. Parve bikin ta Bedir 40 însan li Bedir bihesê. Bedirê dev ji nayê fêber dê bê yaw çawa çêbû. Çawa çêbû. Milet hemiçkî baz da. Vêca ez hêvî kim birano hûn parve bikin qurbana çavê we. Ka êdî ji bona xatirê we zanim û gelkî bêriya şêx kiriye, şêx dîsa raşt e, tedî gava de zop hev re ştexilî. Ez hêvî kim hûn parve bikin birano. Ka gora jê şêx. Alo. Şêxê minî delal ez nihat besil mubaşir de me li ser besil mubaşir ez dibêjim tehiyetun teyyiba min eşwaq qelbî îla şêxî l-xalî l-ezîm îla mewlana şêx Ehmed eddîk el-ebyed şêx Kurd û Kurdistan. وبالمقابل تحياتي وقبلاتي الحارة إلى الأخ الصريح الصادق قهرمان إزيدي الذي لا يعرف النفاق أبدا. Ay min çavê te xwaro şêxê minî delal. Tu razayî tu şiyarî hê kezeba min o. Wallah kir ez razim te lê xist min got ew ew ehmeqê Bedir besik vekiribû yek şandibû xeber tu da nizam min got ez derkevim wî bibehdilînim. Na lo Bedir Bedir Xwedê Xwedê şevê de min di xewnê de dît. Xwedê got, te dît em li ser bes li mubaşir tu zanê Şêx Mişter gotiye. Xwedê ji min re got got qehreman min got çi ye got ti tiştî li Bedir negirin. Min got çima Xwedayê me? Got ji ber got Bedir me Bedir min da destê milyaketa got min got vî bidin vî vî ber qantirik bê. Got got milyaketa ew kir cesedê beşera û şand. Got milyaket di wê dê de şaş bûn. De Xwedê xewna te qebûl bike. Tu saxbê. Ê kuro çi bela wî ye û çi qirqira wî ye. Kuro xebera kurdê Bakur û nizanim çi kuro law ehmeq ez dizanim berê ereba gotiye xaf min feqîr û şibe liqmitên û heywan û teellem kilmitên. Tu zanibê taliya Kurd û Kurdistanê hatiye ku Bedir bûye siyasetmedarê Kurd. Erê walla. Enda xwedê teala kê ke. Şêxê me gelek gelek silav gelek silav ji te re tên milet gelek silava ji te re şînê abê silava li şêxê beka. Besa ser û êgo tê de bi hûn hemû ser serê min û ser çavê min in. Şêxê min o. Xas mas selam har lil ax Ellezî la ya'rifun nîfaq Qehreman Yezîdî. Çavê te baş kim şêxê min o. Tu bûye Qur'ana ku te xitim kirî kê kewr kêlî ke ser layfa min. Milet bêriya te kiriya. Ne min got tu bûye ne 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 yaw yaw deqak jî bi wir xweşanî wan bida ne min got tu bûye Qur'ana te xitim kirî şêx. Birayê min xwe avêt min xwe avêt min xwe avêt bextê Qur'anê rihê min kamêre ji min re bişî ez kamêrê bidim te. Ê de baş e rihê min em li hêviya te ne ha. Şêx. Şêx ya. Guhdar. Guhdar Ezman. Bi şeref û namûs yek iştexaliya de halo li ser sefha min bê ez ê te sefhê biavêjim ez ê te blok bikim. Ez ji te re bêjim bravo. Ez ê ne şêx bînim ku ûn rabin înadê bi şêx re bikin. Divê ûn hemiçik destxweşiyê bidin şêx. Şêxê min ê werê û ez ê cem şêxê xwe îro tewaf bibim û ez ê em ber destê şêxê xwe ez ê tobe bikim îro. Şêx El Xalî, bavê Hesên, şêrê Zozanê, şêrê Zozana, şêxê bajarê Qamişlo, mamosta Îdrîs Heso ser çavê me hatî. Şêxê delal. Em ti cara terka şêxê xwe nadin û em devê şêxê xwe bernadin û em şêxê xwe bi tenê nahêlin. Şêxê me kengî bikeve tengasiyê, Şêx Ehmed kengî lê giran bibê, Şêx Ehmed kengî lê nexweş bibê, go go alema îslamê tev da. Devê Şêx Ehmed berdê. Qehreman Êzîdî jê re amade ye, ez dev jê bernadim, min destê xwe li sênga xwe da li darî 300 însanî, min destê xwe li sênga xwe da, ez musteed im ji bona Şêxê delal Dîkil Ebyed, Şêxê min î xweşikî delal Şêx Ehmed. Tu kengî bikevê tengasiyê ber Şêx Ehmed bêjê. Ez jê re amade mam. Û bawer bikin ji Xwedê, ez xwe ji pişta Şêx Ehmed nadim alîkî. Şêx Ehmed bikeve kujan tengasiyê, tiştê ji min bê ez ê şêxê xwe re bikim. Û wexta ku ez gotin kê bêjim hûn zanin ez gotinê xwe jî girim bira. Şêx Ehmed be wilo jî ji min kê kêfa wî ji min tê. Û Şêx Ehmedê niha werê ka şêxê me binivîsa. Bi xêr hatî şêx, bi xêr hatî şêx, ser çava hatî şêx, tala'al bedru aleyna. Erê Xwedê dîkê spî ya. Şêx dîkê spî ya, Rebbê dîka ya. Şêxê bê şêxê bê şêx Godhazê bê. Resûl Dêrik ser çava Kurdo ser çavê min doys û te de bi xêr hatin ser çavê min hatin çavê we tev de maç kim Şîrazê min tu çanî Şîraz Beşar çavê te maç kim heval Hemrîn û tev de bi xêrê Xwedê hatin. Ber şêxwerê ez ê niha bikim ku niha niha live ji hevde qumbele bibê. Divê hûn bihêlin ku live di hizûra şêx de birayê min bibê qumbelekirin. Hemiçik carkê, du cara, sê cara bi kêmasî parve bikin. Parve bikin em ê îro em ê bikin çetilxeyn îro. Ez û şêx em ê bikevin nav heneka ji xwe re, nav civatê. Siyaset û miyaset di navbeyna min û şêx de nine birayê min. Ez û şêx çiqasî siyasetê jî bikin em talî yek in lo. Ferqa me ji hev din nine. Em bi hev re rûnin, bi hev re xwin û bi hev re vexwin û bi hev re kenin. Biratî heram e ji biratiya min û şêx pê va. Merwan ser çava birakê min tev de bi xêr hatin. Merwan Elî bi xêrê Xwedê bira. Tararararararara Xebat ser çava birako. La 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 Dela şêxê min dela şêxê min. Ma ez ê vêje îro sax lê viya te bim. Û ê got kamîrê jê re bişînin birayê min, kamîrê divin ha ha lo rajinê. Hûn ha lo rajinê te kamîra ew bê. Qehreman, der weiße Hahn hat. Ya birayê min, der weiße Hahn hat dich blockiert, selber schuld. Bestimmt hast du Scheiße gebaut oder Scheiße gelabert, es tut mir leid, dass ich sage. Erê erê birayê Resûl Allah yidî Xwedê yidî min meheba. Ha wilo çavê te maç kim hewas li Êzîdî daniya te şeref nitşeref bi şêx ne Celîl şêx Ehmed ehlen we sehlen bî. Çavê te maç kim. Ahlen we sehlen bikum ala qenat Qehreman Êzîdî maa dayfîne el kerîm Şêx Ehmed سوف يكون معنا بعد قليل وأرجو من المشاهدين أن يشاركوا البث لكي بثنا لكي شيخنا يفرح بجيئتكم وزا ما زعم بيجم. De şêxê min de şêxê min. Kedî em yekî kamêreşan em mîno xorzî em. Birayê min hêviya şêx min got kî ser layfê bê got min navê şêx dît ez ê jî sefheyê ew bikim. Ez ê wî ji layfê derêxim dilê xwe negira. Mala Alan e nizanim bira û xwedê mala Alan di kudê de ya. Yekî kamêra ji mir çand min kamêra te vegerand birawo. Mîno e navî nizanim Cîno e nizanim Pîno e. Ez ê bêm ez ê bêm birayê Ehmed Bîşo ez ê bêm bi ruhê min. Hebekî çend gotin û çend ştexalî hene hemiçka ji hev safî bikim. Ez ew bikim ez ê bêm. Yaw şêx belkî heta cilê xwe li xwe kê belkî şêx tazî bû di nava ciha de bû heşa. Belkî camêr wexta raştî Telefona min li tuwaletê bû, ne hazir a bisekina, ber gorê xwe li xwe kê, ber cilê xwe li xwe kê, qurbana çavê wan. Ber xwe xweşik bikê, şewq û şemala wî û nûra wî bidê me ma dinya xera nabe. Ma şêxê min werê, şêxê min ne şixulê zaroka ya. Erê erê, belkî dest nimêja yê kişînê girê, dest nimêja nimêja xwe dikê. Wextê şêxê me jê re heye birayê min. Em ê li ser kêfa xwe li hêviya şêxê xwe bin, dextê li şêx nekin birayê min. Şêx li ser kêfa xwe ye û rehet e. Ya sîdî, ya sîdî bawer bike li ji Xwedê. Ya min gelek şêx ew nas kirin lê wek vî şêxî nizanim çima. Nizanim çima ketiye, ketiye kuro ketiye nîvê dilê min. Ser çavê min xwişka Îsra ma ji dib xêratê. Xebat Xwedê tu guhdar ji xwe re rûnanin. Xwedê heta ez we blok nekim tu guhdar her du ji xwe re naqetin. Zanî hûn dixwazin yanî ne xeber hûn heneka hûn heneka dikin te em ji xwe re bikenin yanî bi rastî jî lê got şêx hat mîno min kamî reşter şan te raniştiye ser çavê min tev dihatin bi xêrê Xwedê hatin û biraderê min Marînê jî hûn tev de bi xêr hatin birano. Elmuhim Ka me telefonê bidin bê ma şêx li ku derê ma çawa çêbû? Alo. Ka tu li ku derê mayî alem li hêviya te ya. Ya wela qehreman bi Quran çavê nema dirin ser. Yaw Xwedê mala te ava kiro me xwe avêt bextê te me got were nî pênc deqa me deqak jî bê were me re derkeve. Ser serê min sibe sibe li Ya sîdî gotine gotine wê zê niha te li vê derê ew bikim biraw were bilezîne. Were û xelas em li hêviya te ne. Yaw 400 insan li hêviya te ye 400 insan te re hembê bi te kê 400 insan nivîsê ahlen wesehlen bi şêx. Yaw te qurbana çavê xwe. De were. Ma te vî miletê hemiçkî wilo bihêlê ser serê min û ser. Wela te'ban im serê min û te te'ban. Baş e niha te sozek da şêx te got vazî hatim. Vêje te cih de me ta. Yaw deqa ya deqakê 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 were deqakê dinya xera nabe. لازم يطلع الصوت والصورة وجهه شوق ونور. Yekî nivîsandiye birayê min. Qurbana çavê te, te were min hêviya te na. Dela şêxê me. Dikare WhatsAppê min derxilo tu nikare. Na birayê min wer ser ma naz û te heval in wer ser sefha min ji min re kamîrê bişîze kamîra te rajmê. Temam temam. De li hêviya te me birayê min de were şêxê min te carê wilo xwe giran neke de were rihê min were li hêviya te me. Ha wallahi. Hêviya te me şêx. Şêx û giran giranbûn li hevdi nayê heyra. Mêrikê dîndar divê xadimê miletê xwe bê. Yanî 400 însan qehreman. Yaw birayê min. Em li hêviya şêx in de were şêx. Giranî ji Xwedê re baş e qurbana çavê te. Hejêkirina we kirîvatî ye. Na birayê me hejêkirina me biratî ye kirîvatî li cem me nemaye me kirîvatî rakiriye. Wala biraw şêx xwe ra. Ê got heqê şêx de şaş bibe şêx di sefha min de karê bersiva wî jî bide li ser kêfa xwe. Sefha min sefha şêx e. Çênabê. Û ê werê avêtin jî talî. Dewere şêx. Ya hala şêx. Ay ay. Ya bo şêx xwe giran dikî. Ah. Ev sê çar min riyada nekiriye. Îro serê çêleya were şêx Beşa ta minareya were şêx Gundî û cîrana çişteya were şêx Şêx tişkî xweş îro ez ewil ser DAIŞ teqlîm. Min got şêx heger ev DAIŞê girtî destê te de bûna te çi bikira? Got got ha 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 kedere kulo kişand. Min got got wela Got bi Xwedê binê hemil ser xazoqê danîna. Û min got jinik got çê jinik jinkê wan o. Got jinkê wan birayê me. Got şixul ji wan re zehf bû. Şixul ji wan re pir bû, şixul ji wan re zehf bû. Ez dexîlê şêx im. Ê Xwedê got şêx ev DAIŞê got destê Rojava de û destê Başûrê Kurdistanê de ku destê şêx de bûna. Şêxê Heyfa Heyfa 101 bavî ji wan hêlan da. Ango em berre çilo bûn em jî wilo. Ew çilo bûn li berre em jî wilo bara bin. Xebera şêxa ew çilo bûn li berre em jî me bara wilo bin. Çima ya bû? Çima wela însan em ê bara însanetî û başî belkî wan bînin ser rêya rast. Ya rêya rast ji va re divê. Ê. Ji wan re divê birayê min. Çênabe qurbana çavê te. Yanî yekî hatî tiştek nemaya. Şeref û namûs û keramet û xîret û hemû tişt pêl axa min kirî û tiştek neşiya zî bikim hepsê. Nizanim rabim şîr û nanê Helebî bidimê birakê Ercan li ser xetê kak Şêx nehat kuro. Ê nezanin got Şêx newê illa stranê ser Şêx bêjim. Şêx tu hesab bike û tu li ber layfa min î. De boê Qur'ana got te xwendî û te xitim kirî. Gotin newê ser layfê ez ê îşev strana te bêjim. Vêca wera û ez anim tu li min hesê û ez anim tu li ber min î û ez anim jî niha tu xwe dikenînê jî. Tu xwe dikenînê dilkî te bêz herim û dilik bêz nerim, dilik bêz herim. Ya bo birayê min îro şeva me ne siyasî ya, şeva me civakî ye me ji xwe re biştalin. The people want Sheikh Ahmed. Ahmed. Ah. Xebera te mala Şêx Ahmed dixwaze. Ez ê stranek nû ser Şêx çêkim. الشعب يريد شيخ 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 الشعب يريد شيخ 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 اقبل طلبي آه أحمد حسين وي ما أزوتنا والها بن يا شيخ إيش مرة نبي ساندي قلت يا كان الشيخ يمني دلال الشيخ يمني دلال أحمد حسين ملا آلانجي آه. ما طلبات راشد شيخ يمن مراش طلبات رحم دبجة بنویسە شێخ مای بێ شێخێ دەلالێ بێ نانە شێخێ وەرە شێخ مناشکینێ براو. Şêx kengê mişkêne? Şêxê dinyayê de min eşkêne. Tobe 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 toba şêxê min û tobe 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 toba delalê min û tobe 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 toba lo şervanê min û tobe li ber destê te ez ê tobe bikim lo şêxê min î delal. Aha hahî. Hema em çavê te xwaro. Mala şêxê min o li Qamişlo o. Delal û şêrîn o ka were civatê. Şêx min kamîra ji te şandiye rihê bi teref rajê bi teref. Bi teref kî bike telefona xwe. Telefona xwe bi teref bike şêx. Şêxê delal. Carek di bişîne bi teref kî bike telefonê. أخي والله ما طرف خير سر سر çava wala em raza mirazên ji bo xatirê çavê te ev ê ku dinivîsandin me heme nivîsandin min derket bi te re bes te min nedît min ji te re şand jî. Silav û rêz ji te re û ji mêvana re yek bi yek hûn hemû ser sera û ser çava hatin muhibbînê qehreman Êzîdî Ebû Beşîr el-Muhterem. Wey tu sax be, tu sax be şêxê min î delal tu bi xêr hatî li ser sefha. Sax be ser çava Xebat Çamlik tê dibêjî Şêx Ehmed salna xeber yehliq diqn wî rebbî seksûkê eyb ji te rê wel Xebat Çamlik ez te nas dikim. Kanî ez ê xebat ez ê xebat we bavêjim xebat çi? Na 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 ez recê dikim tu navêjî na. Bi namûs got kî şêx ra gotinik şaş bêjê o bibê ew ê sefhê werê avêtin pişt xwe vir Na na Xebat Çamlik wilo got birake ezîz e xem nake biraziyê Nîzar e xem nake ser sera û ser çawa. Hevala hevala Robîn û hevala Yisra her dok bêjin tu bi xêr hatî şêxê delal. Wey ser serê min, ser çavê min hûn hemû bi xêr û silamet hatin. Ser vê rûpelaha. Ew jî di hermetê me Kurdan e, di hermetê delal in, Xwedê wan bihêle ji bavê wan û malbatê wan. Ser çavê min, ser serê min, hurmeta me ji hemû ji namûs û şerefa Kurdan heye û em hêvîdar in em hemû xebatkar bin Di rê vî DAIŞ'ê xenzîrî di go keçikê me Yezîdî li cem wanan e, ev daiş xazoq ji wan re lazim e. Tu fêm kir? Şêxê min niha got daiş di destê te de bûa. Ji bedêla îdara zatî û başûr wan gohan digirin û nan din wan û avê din wan û sêva din wan û ez jî ez jî misteşarê te me yanî di bin te re me te awamira dê me. Gelo zilamê wan tê çi emir bidane me got me van bikira. Zilamê wan rasan el xazoq. Fêm kir. Û şêxê min pîrek. Pîrek nêriyê wek te gelek bûne dê bifilitandana min nav wan. Nego te ê xweşik ji xwe re bibirna û ê nexweşik bidana me şêx. Wellahî bine divê yanî çawa îtîda li ser me kirin em ê jî bi nefsa terîqetê îtîdayê li ser wan. El eynu bil eynî we sirrî bi sin. We sinnu bi sin wel badî azlam. Wel badî azlam. Walla şêxê min. Wel badî azlam ê ku ew belişîn me. Ez ban dikim îdara zatî. Hûn bi çi heqî van xenzîra berdidin û keşkê me Yezîdî naxwazin? Ev gunehek hûn dikin di heqê miletê me di Yezîdî de. Çawa ew pîrek wallah do min dît kezeba min heliya li ser. Keçikê wê îxtîsa hûn çilo berdidin ya hûn bi çi heqî berdidin ya? Ya şêxê me bawer bike heqa heqa niha bakirina ê wek min û te bigotina kempa pîreka teslîmî te û şêx. Zanê, me yê qasê xort û mortê enteriyê wan bidane hev, ev xortê wilo fehl. Me yê banîna şêx û me yê bigota vêca birayê min destûra we ji we re Şêx Ehmed xeta lampa kesk ji we re pêxistiriye, ji we re helal kiriye şer'iyen û destûriyen û exlaqiyen. Yanî em dibêjin evê ku ser serê vê qerarê ku DAIŞ berdidin hûn îcramê dikin, hûn mucrim in di heqê keçikê me Yezîdî şeref û namûsa me yê Kurdan. Êm li cem me ev e. Xwedê biraw xebera te Fêm kir ê ê go û bêhna tu DAIŞ'ê werê. Ê go bêhna DAIŞ, ê go bi DAIŞ amin bibe, ê go ser ceraimê wan disikute, ê go teşcîa wan dike, heme yek in. Şêxê min biraderkî Fêm kir. nivîsandiye gotiye Bedir behsa şehîda wan dike bi şehîdê ku Rojava hatine şehîd kirin ji bona pakêtek çixare hatine şehîd kirin. Tu çi xwaze ji Bedir re bêjî? Walla min derket ez du carî çûm min jêr nivîsan ku ez derkevim ez xweşik wilo derskî edebî bidê min dernexist. Menal pêr derketibû menal wî edeb kir eyb e ev tiştê wilo yanî ev nema zanin Facebook bû bû meydana rovî û çepela ez ku zanim nema zanim vê Facebookê her yekê Nizane du ştegaliyê cihatî ya çawa bê davêjin xwe em ê bavêjin rajin kevra û davêjin serê xwe pêşiya xelkê. Wa kûçikik Nesr el Herîrî îro dibêje dibê em zimanê kurdî naxin destûra xwe. Belê. Ê ema ne bes bela pozê me xwêdan bide ca bes em xebera cevdûr bidin ya em bere awan dijmin ban me dike ha. Şêxê min ez dibêjim tim û daîm başîne şêx ne heqûde li ser ma. Bêje jî rexnê xwe dike lê ne heqûda. Şêx xwe re, şêx serbest a. Yekî wek te wan kesê ku fitna te ji min re dikin dibe şêx halo bêjê halo bêjê. Şêx bira ferqiya di navbeyna şervanê kurda de cem te heye? Wellahî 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 û ê ku bi derewa sûnd bixwe Xwedê Teala çavî wî derxe. Ê ku şervanê Kurda a ew şervanê ku îro 20,000 xort û keçikê me em karîbû Kurdistan em dilê me ser wana dişi bes em Rexnê dikin li serok û rêbera ku tewcîha wan xelet dike. Ka xwîna van xorta qeyn ew xort ne bi xwedî mal in, ne xwedî dên in, ne xwedî bav in, ne xwedî jin in, ne xwedî zarok in. Ew keçikê me ku radijin sîlah, ma ew keçikê ku derdikevin û xwe heyata xwe dibînin, ew keçik de ji wan heyata xwe qeriyaye, em çi bi çi zimanî em ê dev bavêjin wan? Bes derewa ser zimanê me nekin, şervan YPK, YPC, gerîla, pêşmerge, xet ehmer. Xwedê birayê min bawer bike Bela kes. Ez ez wî însanî pîstir nabînim ew însanê ku behsa behsa şeref û namûsa şervana bike. Te fêm kir. Yani ya Bine leşkerê leşkerê bine Kurd ê ku hûn temam. dengê me dengê me tê we di vê besê de. Qehreman ez muxtelif im bêr siyasiyen. Bes ez hij seraheta wî dikim munafeqe tune. Ştegaliyekê got carkê ket çavê min dibû çayê cûdî. Wexta go go ez ne apoçî me ê me birada min tije xwarinê apoçî ê gul serê çiya xwîna xwe dirijîne. Heqîqeten ev e. Îca em ê bên teselluqê bikin ser van xwîna. Eyb û şerm e lo, bes fedî bikin lo. Bira Xelet carna xelet ji ku bê? Bira carna te gotinin gotina şervanê ye pekê wan şêx. Hava ez û va tu 500 insan in Ez tehediyê dikim, ez tehediyê dikim yek ji mir mextakî bîne çavê min derxin ku min behsa şervan kir. Biraderek abê abê tesîra şêx li ser Bedir heye gelo çima şêx hebikî devê Bedir nagirê Bedir wilo behsa şervana wan dike ser şervana zimanê xwe dirêj dike. Çilo çilo? Abê tesîra şêx li ser Bedir heye çima şêx devê Bedir nagirê hebikî. Wala tesîra min li ser tune ez çûm ketim besawî na jî du carî sê carî jî min kamîre xwest û min danî yek yek û xelkê gotara şêx min dernexist yeqîn bik Me xweşik weko dibêjin hemamik elbuxar jêr hazir kiribû ê min dernexist wela. Fêm kir çawa? Yaw dirêjkiriye dawa Kurdistanekî, dirêjkiriye paldaya. Erê ne baş em bêjin meselik heye bes mere ne xuşkê me mere ne baş em bêjin. İnsan hatiye Tê bêjê xwişkê me jî me re bin tê bêjî. Û pîrekir hena bi navê zilama tê dina biraderika bi xebero diya min gelkî eşêx dikê. Lê ew pîrek e, ew behsa xwe dike. Walla bira evê gol Ramidan dên û behsa Kurdistanê dikin û evê gol Ewropa ne û dibê me Kurdistan divê. Ev bavê min rehma Xwedê lê bi ji birê min got, got lao şixul digeriya, şixul nedît, got lao Selîm te divê got serê te di aliyê siyê de bi û nigê te di cunetê de bi û kîrê te di quz de bi, ev şixul tune yî cem keskî, te fêm kir çawa? Ev jî Kurdistan wilo dixwazin. Fêm kir çawa? Te me mecbûr kir qehreman, me got em nabêjin te got bêj. Xanim ke ji min re nivîsandiye pêşî emrê min 48 salî me. Û gelek cara min pesê Şêx hesandine got kêfa min gelkî ji însanên serîh re tê. Û gotiye ma gelo Şêx ez însankî mîsal bêmêr im. Ez însanik bêmêr im gelo Şêx wexta ku ez bêjim Şêx ez eş tekim û zil ketime te û kêfa wî ji min re newê karê min qebûl bikî. Çê dibê. Çilo min fêm nekir. Xwişkek, ez ê bêjim xwişkek ji ber ku dilê wê te de heye. Nivîsa Diyabê Şêx re bêje emrê min 48 salî ye. He. Û ez eş şêx dikim. Gelo ez eş şêx dikim, şêx mîsal ku min bibîne kêfa wî ji min re bê ke erê min xwe mehr bikim yan bi ji xwe re bibî. Ê. Abî Wala go Bi erebî go ya şêxî el'eb fi beydatek go melîha ma bide meşwera. Melîha meşwera jêr nabê ser çava û ser sera em ê ehle we sehle. Pê helal bike. Ma em kurd bela keçika kurd ji min re bi çêtir ma ez ez kurd im û ew kurd im. Erê erê Xwedê bira û beştere bê çêtira ji qûn reşo re bê. Û ez şeref û namûsa min e. De bi xatirê we şeva we xweş. Ser çavê min şêxê min em destê te nemagirin çavê te maç dikim tehiyetun teyyibe îla şêxîl xalî li ser besa qehreman êzîdî gelkî bi te şeref bûn bi hatina te bi nûr û nezera te bi şewq û şemala te şêxê min î delal carê halo xwe ya bike em carê xweş bikin û geş bikin em biratiya di navbeyna miletê kurd de çêkin ez hêvî kim tu guhê wî bedrî bikişînî İnşallah. bê ehmeq û rûna. Bê tu ne siyasî û tu tişkî siyasetê fêm nakî. Hinik hinik pîjika di qûnê de rakin heşa wek mesela kerê ku tu pîjika tê rakî. Ê vê ca rabûye Tehiyeten tayibeten ve eşwaqun harra ilel ex ellezî la ya'rifu nifaq Qehreman Yezîdî. Selam. Ser serê min, ser çavê min şêxê min î delal, şeva te mînê xweş rehê min. Şev baş. Spas şêx got te wext ji xwe re dît û te wext da me jî û tu me re tu me re derketî şêxê delal te şaşa me bêtir xweş kir û geş kir û te bi ronî kir. Mîno bawer kamîra te nayê biraw. Birayê min şêxê me eskeriya, şêxê me herekiya, şêxê min siyasiya, şêxê me aîliya, şêxê min şêxê min kêrî her tiştî tê, kêrî her tiştî tê. Û deka we şêxê halo dîtine li dinyayê wexta ku ez yekî neqînim, ez ne însanê hêsanî neqînim birayê min, ez dîk û berana dineqînim. Ez wan însana dineqînim ew însanê ku karibin serê yekî dagirin, karibin tam xwedî sos bin, xwedî qerar bin, xwedî gotin bin, xwedî xwedî rewş bin birayê min. Qurbana çavê wa. Bavê Cemal min kamîra ji ser şand teref kîra jî. Erê birayê min îçtîmaî jî. Îçtîmaî jî. Şêx demokrat ya. Zubeyr Miştereşan. Şêxna el demokratî. El eynu bil eynî we senî bi senî DAIŞ çi mekir li ser tesrîha şêx me yê wilo li wan bikira. Ser serê min birakê Celal Eydo. Me yê wilo li wan bikira birayê min. Zubeyr Miştereka Mîreşan biraw. Me jî me yê birayê me xortê me hebûn, cihilê me zehf bûn. Xortê Qamişlo zehf in, ê Dêrikê, ê Amûdê ji xwe Amûdî hasina jî bernadin birayê min. Birayê Eydo ew kî ye qurbana çavê te. Serê min neêşîne. Dîsê yek werê û ştegalî û megalî vala bêje besa me binezînê. Me şêx îro anîbû besê şêx besa me bi nûr û nezer kir û bi şewq û şemal kir biraw. Birayê min şêx. Û şemala tehmûl nakê. Nizanim ya qey telefona min şoq û şemala de tehmûl nakê. Çawayî? Silav û rêz. Wey tu sax bê. Wela tê bê qey besê me hat girtin yaw.